Roja herêmên Bakurê Kurdistanê di heyama zexta hikûmeta Tirkiyê de û êrişên artêşa Tirkiyê bi ser gund û bajarên Kurdan ve. Wekî Şirnex, Ahmed, Nisêbîn û gelek navçeyên din yên Bakurê Kurdistanê gihaya asteke pirî xirab bi. Û rewşa sivîlan jî di berdewamiya şer de pirî zor bûye. Ji aliyekî ve êriş û topbaran ne û ji aliyekî din ve dorpêç û qutkirina alîkariyan ne. Li navçeya Liceya bi ser Amedê ve tîmên ewlekariya Tirkiyê qedexeya derketina derve li ser 16 gundan sepandin û dest bi operasyonan di nava kolanan de kirin. Jêderên Xocehî jî navçeya Lice ragihandin ku bi dehan otomobîlên veguhestinê û cebilxaneyên artêşa Tirkiyê li 16 gundên navçeyê belav bûn û qedexeya derketina derve ragihandin da ku dest bi operasyonên xwe bikin. Li aliyekî din li herêma Mêrdînê jî hate ragihandin ku şeş polîsên Tirk di encama teqînamayî nekeçandî de birîndar bûn û rewşa di polîsan ciwan pirî zor e. Li gorî agahiyên ku li ser bûyerê hatine bidestxistin ku di demijmêrên sibehê de li navçeya Sermaxê ya li ser rêya Mêrdîn û Amedê bombayeke çandî di otomobîleke polîsên Tirkiyê de teqiya. Di encamê de derdora şeş polîs birîndar ketin û di kes ciwan rewşa wan pirî zor e. Di heman demê de li bajarê Nisêbînê û di berdewamiya topbarana hêzên Tirkiyê bi ser taxên bajêr ve çavkaniyên Xocehî da nezanîn ku artêşa Tirkiyê bi beldozeran malên sivîlan li taxa kanîka diroxîn e. Heman çavkaniyan ragihandin ku beldozerên ku malên welatiyan dihilweşînin ji aliyê cebilxane û tankên artêşa Tirkiyê ve têne parastin. Û ji ber şer û dorpêçê rewşa mirovahiyê li gelkên bûna madeyên xwarinê û dermanan gihaya asteke pirî dijwar e.